Ev demê hevaş qutabiyên xweştivî berdewamîn gel heda bo şirovekirina babetên bîrkariya pola nehê. Xwedê hez ket vê wanê de em dê şîkara pirsiyarên nîştîmaniyên pola nehê keyn ên xola pirsiyarên xola êkê 2003-2004. Belê qutabiyên hêja. Gelê qutabiya gazinde hevî ku pirsiyarên bîrkariya pola nehê bi şêweyekî giştî pirsiyarên zehmet bîn. Xwedê hez ket ez dê pirsiyar pirsiyar buhayên hêja şîkar kem û şirove kem û dê bersivê diyar kem. Dê bu hewe diyar bît ka pirsiyarên hewên hêja sanehî bîn yan jî zehmet bîn. Bu dîtina vê vîdeoyê berdewam gel me de. Belê qutabiyên xweştivî pirsiyara êkê dibêjî jimare behsê evê jimare 55ê bin regê ve. Yanî regê 55ê dikevîte di navbera kîj du jimarên tewaw de. Helbet gelê qutabiya ev e pirsiyara êkê babetê êkê. Ew jî me gotî heker gelê qutabiyan me reg hebît û ew jimare dikevîte di bin regê dê nêzîk keyn bo du jimarên tewaw. Êk ji wê biçîktir ji wê jimara ku me hatî êk jî mezintir. Raman jî heke nîke em du jimare wergirin gelê qutabiyan êkê ji pênce û pêncê biçîktir bît bes regê xwe yê ducayî hebît yanî jimareke ducaya temam bît bo nimûne wekî 49ê. Jimara duwê gelê qutabiyan ji 55ê mezintir bît û jimareke ducaya temam hebît ew ji gelê qutabiyan dê bîte 64. Heke em gelê qutabiyan van her duka bêxîne bin regê ve dê bîte regê 49ê û her wisa regê 64ê. Gelê qutabiyan ke em sehkeynê regê 49ê çend e? Regê 49ê heft e. Her wisa regê 64ê çend e gelê qutabiyan? Ew jî heşt e. Raman jî ew e gelê qutabiyan ku ev regê 55ê dikevîte di navbeyna heftê û her wisa heştê de. Heke em sehkeynê hilbijartina gelê qutabiyan hilbijartina bî hilbijartina dirust e. Çunkî ev regê 55ê gelê qutabiya dikevîte navbeyna kîj du jimara de aha ew ê navbeyna heftê û her wisa heştê de. Belê pirsiyara duwê gelê qutabiyan pirsiyara duwê dibêjî sadekirina kîj evan biran ya şaş e. Yanî kîj kîj evên dayîne me sadekirina van biran ya şaş e. Ya şaş raman jî ne ya dirust e. Heke em sehkên gelê qutabiyan ya elîf me hey 72. Heke vê gavê em 72ê sade bikin gelê qutabiyan em şên bêjînê li vê de bin regê ve şîne 72ê em şên bêjînê 36 lêkdanî du 36ê regê xwe yê hey regê 36ê bîte şeş me dana vêrê û her wisa çima di bin regê ve du ma di bin regê ve dibîte du regê şeş. Raman jî ev yanî biborin dibîte şeş regî du ev şeş regî du gelê qutabiya sadekirina wê ya dirust e û çi mişkîle jî tê de nîne. Dîçine ya dîv de gelê qutabiyan. Ya ba gelê qutabiyan ew jî dibêjîte me regî sê lêkdanî 15 dibîte sê regî pênc. Her kada em sehkeynê sê lêkdanî 15 sadekirina wê dibîte sê regî pênc. Ew jî heke em bênê gelê qutabiyan em şên bêjinê sê lêkdanî 15 sê cara sê dehên me sîh sê pêncên me jî 15 dibîte 45. Yanî di bin regî ve em şên çêkeyn 45. Heke em sehkenê gelê qutabiyan. Em şên 45 jî bînê regî 9 lêkdanî 5 lêkdanî çendî bîte 45 5 yani biborin 9 lêkdanî çendî bîte 45 lêkdanî 5 yani 5 lêkdanî 9 dibîte 45. Heke em sehkeynê evê nehê jimara du cayê temam e regê xwe hê regê nehê çend e sê dê dan nevêrê sê. Ev pênce jî dê mîn tevet bin regî ve dibîte sê regî pênc heke em sehkeynê sadekirina wê ya dirust e çi mişkîle tê de nînin. Heke em sehkeyne dîv de ya hilbijartinasî bêjte me sadekirina regê 24 dibîte du regî 6. Helbet vê de gelê qutabiyan em şên sehkeynê em bêjinê du jimara lêy de derkevîtin 24 êkê regê xwe hevîtin em şên bêjinê 4 lêydanî 6 keynet bin regî ve. Çarê regê xwe heye regê çarê dibîte çend? Bîte du. Şeşê regê xwe ne ev şeşê dimîn tewet bin regî ve dibîte du regî şeş. Vêrê ji de encamê du regî şeş ev jî du regî şeş ya dirust e çi mişkîle nîne. Hem sehkeyne dîv de gelê qutabiya hilbijartina dîv de ya diye ew jî. Heke em sehkeyne gelê qutabiyan me regê bîstê hey. Heke em regê bîstê sade bikin dibîte çi gelê qutabiyan. Helbet bîst em şên bêjinê çar lêkdanî pênc e. Vêrê de evê çarê regê xwe hê regê çarê çend e du e dijbin regê te derê. Ev pênce regê xwe nîne dimîn devet bin regê ve dibîte çi? Dibîte regî pênc. Encamê dîmayekê dibîte çend? Bîte du regî pênc. Heke em sehkeyê divêrê de me pênc regî du ya he ya xelet e. Heke divêrê de gelê qutabiyan bê ku em şîkar jî bikin em vê bizanîn. Çawa bizanîn gelê qutabiyan? Ev jimara ji bin regî tê te derê. Heke em pavênet bin regî ve dê du ca bîte. Yani vê gavê pênc e. Heker pêncê em pavênet bin regî ve yani ev pênce çend biye demê ji bin regî hatiye derê 25. Ê 25 lêdanî du dê bîte pêncî. Ev e pêncî ye nexêr. Heke em sehke nevê gelê qutabiye. Ev duwe regî kî regî kî jimarê duwe yê çarê ye. Dê çi bin regî ve. Çar lêdanî şeş 24 ya dirust e. Heke em sehkenê divê gelê qutabiyan dîsa regî kî jimarê se yê nehê. Heke em nav regî da bêjinê neh lêdanî pênc dê 45. Sê lêdanî 15 dibîte 45 dirust e. Heke em sehkenê vê jî gelê qutabiyan me şeş ye hey şeş regê kî jimara du ca temam e regê sî û şeş ye. Heke em bêjinê 36 lêdanî du dibîte çend bîte heftê û du ramancê ev hemî dirust in. Bes kîş neya dirust e? Ev e neya dirust e. Me gotî heke vê gavê em bêjinê ev gelê qutabiyan ha ev pênc e regê kîşke yê 25 e lêdanî ev e jî du 25 lêdanî du dibîte çend? Bîte pêncî. Heke em sehkeynê ev e bîst e û ev e derkeft çend? Derkeft pêncî yani ev e ya dirust nîne sadekirina vê ya şaş e ne ya dirust e. Belê, pirsiyara çarê gelê qutabiyan bêjte encamê neh regî du jê biçin çar regî du bîne derê. Vêrê de gelê qutabiyan heke em sehkeynê me gotê eger jê regên me wekî hêk bin ev jimara dikevite pêşiya rega dê kivaneyekê vekin heke lê derkirin bî dê lêk bên heke komkirin bîn dê kom kin. Gelek gelek pirsiyareka sanahiye vi şêweyê. Heke em sehkeyn gelê qutabiyan pêşiya regê ew lê vêrê me çi heye nehedê nehê li vêrê nivîsî vêrê me lê derkirina hey dê lê derkirinê jî nivîsîn. Paşê dê pêşiya regê duê me çi heye me çarê heye dê çarê damne vêrê ev e me her du jimare wisa nivîsîn. Paşê regî du yê havbeş e dê wergirîn vi şêweyê. Neha çar lê der biçin yanî neha çar jê biçin dibîte pênc dibîte pênc regî do ev e me encamê wê îna derê heke em sehkeyne nav hilbijartina de gelê qutabiyan ev hilbijartine ya ba ya dirust e pênc regî do ev e ji pirsiyareka gelek geleka sana hêvî. Pirsiyara pêncî kîj derbirîn ya rast e bo jimare li bin regî ve çar li ser sifirê. Me kerteke ev kerte dikevîte di bin regî ve û jêrê vê kertê sifir e. Me têbîniya ji da bo hewên beriz diyar kir bî gelê qutabiya di pertûka harîkar de ya pola nehê. Ku eger hat û jêrê kertî sifir bît em dibêjin ew jimareya pênase ne kiriye. Îca çi ev kerte wekî vêrê di bin regî ve bît yan jî ne di bin regî ve bît. Yanî heger bo nimûne me hebît bi şêweyê jî me ne kertê me di bin regî ve nebît bo nimûne çar li ser sifirê bît. Em dê her bêjin ev jimare jimareyeka pênase nekiriye. Heke hat xwe kire me dana di bin regî jî ve her heman tişt e. Em sehkeyne bersiva gelê qutabiyan. Ya elîf siruştî ye nexêr, rêjeyî ye nexêr nabîte jimareka rêjeyî. Ya bersiva sî tewaw e nexêr ya dî pênase nekiriye ew jî pê pirsiyareka zora sanayê bî. Pirsiyara şeşê bihayên sîn kîj kîjke ku regê sîn di bin regê ve sîn jê biçin 19 bîte jimareyeka rastî. Ev e pirsiyareke di pertûka hewa de gelê qutabiyan her pirsiyareka hilbijartina di pertûka hewayê jî de. Lê de gelê qutabiyan gelek rêkê te em şên encamê pêvîn nede bes belkî mamostayê te hebû bi şêweyê çêkiribît. Jê regî me çi heye? Me heye sîn jê biçin 19 em dê çi lê keyin? Em dê mezintir yan yeksanî sifir keyin. Raman jî çi ye mezintir yeksanî sifir? Yani gelê qutabiyan ev regî du cayê çi jimara werdigirît? Sifirê werdigirît û ew jimarên mezintir sifirê ji behnê me yeksanî sifir kir yan jî ew jimarên mezintir sifirê derkevin. Paşê em diçikin gelê qutabî em dijî 19 bo her du la wergirîn 19 muceb ya salibe 19 muceb bo her du la wergirîn xeteke em din rabikêjin 19 salibe 19 muceb bine sifir ma vel vêrê de sîn mezintir e yan yeksan e heke em sifirê komkirinî 19 bikin dê her bîte 19. Vêr de çi encam derkev gelê qutabiyan derkevtê sîn mezintir e yan yeksan e 19. Merem ji vê axivnê çi ji vê destewajê yanî ew bi ev rege dê bîte jimareyeka rastî ji wextê jimara em cihê sînê danîn û encamê bîn nederê kengî heke jimarên me 19 bît û her wesa ji 19 mezintir bît. Heger 19 bît ger berê xwe didin gelê qutabiya dibîte 19 lê derkirinî 19 dibîte sifir regî sifirê çend e? Her sifirê ya dirust e? Belê ya dirust e. Heke ji 19 mezintir jî em wergirîn bo nimûne 20 e 20 lê derkirinî 19 dibîte çend? Dibîte êk. Regê êkê jimareyeka. Rastî ye belê çunkî bin regî ve jimareka mûceb e çi mişkîle ne. Bes heger em ji 19 biçûktir wergirin bo nimûne em 18 wergirin 18 lê derkirinî 19 dê bîte çend? Dê bîte êk bes ya çawa? Êk ya salib. Erê bin regî ve salib êk yan jî jimareka salib bin regî ve bîte jimareka rastî nexêr nabîte jimareka rastî. Heke em sehkeyne helbijartina jî gelê qutabiyan em evê jê bibein û bila helbijartin bo me diyar bin ka dê çi derkevît me gotê sîn mezintir e yeksan e ev 19 eve jî got bîte bersiva durist. Siyara heftê şikara lasengeya du sîn jê biçin çar biçûktir e yeksan ev sîn komkirinî du. Heke em sehkenê gelê qutabiyan ev lasenge lasengeyeka gelek pêngav e pêdivî pitir pêngaveke bo şîkarkirinê em sehkenê şîkara vê gelê qutabiyan. Di vê de heke em sehkenê gelê qutabiyan me çi heye? Me guravê teyn her du lay lasengê û me jimareyê teyn negurê tey her du lay lasengê. Di vê de vêt em çi bikin? Vêt em jimara beyne layekê lasengê û negura gurava jî ku em dêrê amaca pê dikin pîta sînin satin ev em bêjinê guraw em beyne layê dîtirê lasengê. Vê de gelê qutabiyan em kî cildî bi kî cê beyn? Em dê ewan sîna beyn ew ê hawkokiyan biçûktir dijê wergirin beyne layê dîtir. Yani dijê bu her du la wergirin bo da bû me salib bihayê gura nederkevin mişkîle mezintir lê nehên. Raman jê li vêrê de em çi bikin? Em dê sînê wergirin ya mucebel serî em dê salib sînê wergirin bu her du la. Dê xetekî kêşîn. Ev sîna muceb û salib bine sıfır diyelê de çûn. Heke li vêrê manê me êk sîna hey. Êk sînê ji du sîna bi çend dibîte çend? Dimînite ve sîn me li vêrê çêkir. Sîn em rengî biguherîn. Vêrê de me derkeft. Sîn. Çima birexve jê biçin çar biçûktir e yeksan e li vî layê jî mave du. Paşê em sehkenî gelê qutabiyan em vê salib çarê jî beyne layê tir dî çawa beyne layê dîtir heger em dijî wê wergirîn. Dijî salib çarê çi ye? Her çar e bes ya muceb bo her du la. Xetekê bin ra bikêşîn. Salib çar û muceb çar bine sıfır. Mal vêrê çi? Sîn biçûktir e yeksan e van her du jimara her du mucebin em keyne diyelê de kom keyne diyelê de du çar dibine şeşên çawa? Şeşên muceb. Vêrê de encamê me çi derkevt gelê qutabiya şîkara lasengê derkevt çend derkevt? Sîn biçûktir e yan yeksan e şeşê heke em sehkeyne helbijartina sîn vêrê de mezintir e ya ey şeşê ew ya xelete ya bî jî sîn biçûktir e ji duwê çima du nîne kem sehkeyne ya sî gelê qutabiyan ya sî çi dibêjît? Dibêjît me sîn biçûktir e yeksan e şeşê ye ve jî bersiva vê pirsiyarê. Pirsiyara heştê şikara lasengeya awête me lasengeyeka awête hey. Lasenga awête merem jê çi ye? Yani me du lasengeyê tey sehkên gelê qutabiyan bêjinê lasengeyeka awête ye. Şikara vê lasengeya awête çi ye yan bîte kî ji evê xwarê. Em şikara wê çêkin. Heke em sehkên gelê qutabiyan êkem pêngav vêrê em pawêjin em dê vê êkê ya muceb ji vêrê rakin. Di çawa vê êkê ji vêrê rakin em dê dijî êkê wergirîn ya salib bo her sê layên lasengê çunkî li vêrê de sê layê tey. Heke em sehkenî gelê qutabiyan. Pênca muceb gel êka salib dê bine. Çarên mûceb. Ev êka mûceb gel êka salib bîne 0. Çima li vêrê de? Mave li vêrê de 4 sîn. Sêzdên mûceb keyne gel êka salib dê bine çend? Dê bine 12 mûceb. Ev pêngava yekê me jimare layê gorawa rakir. Pêngava duê gelê qutabiya heta em buhayê sînê dertêxîn vêt ev çare nemîn te li wêrê ê ev çare çawa namîn te li wêrê gelê qutabiyan heger em her sêlayet la sengê a a hosa dabeşî çarê bikin. A a hosa bu dabeşî çarê çünkü ev jimara gel gorawê vêt ew nemîn te li wêrê çar sîn yani çar leydanî sîn. Dijî pêçana kirdara dabeşê me çi heye? Ya leydanê me dabeşe hejbe hindê me her çar dabeş. Me her çar dabeşî çend kir? Vê çarê her çar gel gorawî. Paşê gelê qutabiya çar dabeşî çar dibîte êk çar gel çarê çû mave sînyab tinê û her wesa 12 dabeşî çar bê çend bê êk biçûktire sînê biçûktire ji sê heke em sehkeyne nav hilbijartina de gelê qutabiya hîn şê bixwe tasîrekê bo şaşê bigirin şîkar awê yan hîn jî vîdeoyê pişt û pişt bin çünkü em dê li vêrê jê bên da sehkeyne bersiva ka çi bersiv hene me gotî li vêrê derkevçî êk biçûktire sîn biçûktire sê em vê jî jê bin em sehkeyne bersiva ka bersivên me dê çi bin heke em sehkeyne gelê qutabiya hema ya yekê bersiva durist e ew jî me çi bersiv heye sehkeyne êk biçûktire ji sînê û her wesa biçûktire ji sê sehkeyne bersiva durist gelê qutabiya ya eye hema yekser bersiva durist ya ey derkeft. Psiyara nehê şîkara hawkêşeya çar bihayê rotê an jî nirxê rotê nav nirxê rotê de sîn komkirinî do yeksane 20 çi ye? Gelê qutabiya me hawkêşeyên bihayê rot yê heyn me sê cûrê wan hevîn. Êk heger piştî bihayê rot encam jimareka mûcebî hawkêşê du şîkarê tey piştî bihayê rot yeksan jimareka salib hawkêşê şîkar nîne û piştî bihayê rot yeksan bît sıfır hawkêşê êk şîkar ya hey. Heke em sehkeynê divêrê de gelê qutabiyan heta bihayê rot mîn te tinê pêdivî ev çare biçî dê ev çare leydanî vê kerî ê dijî leydanî çi ye dabeş yani em dê her du la dabeşî çi keyin dê dabeşî vê çarikên de ev çare biçît nemîn te li wêrê. Ev e me kert çê dabeş yani kert ev e me dabeşî çar kir dabeşî çar kir. Ev çare gel vê çarê çû û her wesa çima li vêrê mave li vêrê sîn komkirinî do bihayê rot yeksane Verî ji heke em sehkenê 20 dabeşî çar dibîte pênc. Hal vêrî gelê qutabiyan me çi heye? Madem piştî bihayê rot yeksan ev jimareka mûceb hawkêşê du şîkarê te. Çawa du şîkar hene em du xeta wisa kêşin êk dibîte sîn komkirinî du dibîte yeksan ev ev jimare pênc ya mûceb yan dibîte cara dîtir dibîte sîn komkirinî du yeksane ev pênce ya salim. Heke gelê qutabiya em dijî li vêrê de hevê em dijî dua mûceb wergirîn dua salib e dibîte salib du bu her du la. Wergirîn bo vîlayê. Muceb do salib do çûn çima li vêrê de? Ma ve sîna bi tinê sîn yeksan e pênc û ya muceb du a salib keyne diyelêk de dê bine sê ve bihayê wê derkeft sê yanî bihayê sînê çend e? Bihayê sînê ey derkeft sê. Em bêne ev vîlayê gelê qutabiyan her wekî wê Layê henê diçêkey. Dijî dua muceb dua salibe eve dua salib û her du la. Ev dua muceb û salib gelê de çûn mavel vilayê sîn tinê sîn yeksan e. Salib pêncê bikeyne gel salib duê de dibîte salib heft. Hawkêşê çend şîkar hene? Hawkêşê du şîkarê te yê çi û çi ne? Sê û her wesa salib heft. Eve şîkarên Haw kêşê ne. Baş e gelê qutabiyan, heke em sehkeyne helbijartina ev helbijartinê bo me hatîn. Ev e bi rêka şîkarê me çêkir. Heke em sehkeynê helbijartin bên, em sehkeynê gelê qutabiyan. Vana jê beyn me gotî sê û bi sale bi heft derkeftin. Gem sehkênê helbijartina wekî gelê qutabiyan sal bi heft û bi sê ye. Bê ev şîkara me çêkirî heke tu vê şîkarê hemiyê neçêkey gelê qutabiyan tu şê hema weka dîtir bizanî kîşke şîkara evê hawkêşê. Çawa? Bo nimûne heger nîke em bîb cerbînîn, heger em bo nimûne heftê danne cihê sînê, em danne ha vêrê. Dibîte çî? Dibîte çar bihayê rot heft komkirinî du yeksane 20. Heft komkirinî du dibîte çend? Bîte neh. Ev e bî neh. Bihayê rot yê nehê çend e? Her neh e. Çar lêydanî neh yeksan e 20. Çar lêydanî neh 27. Erê 27 û 20 hindî yek in? Nexêr. Yanî ev e nabîte şîkar gelê qutabiya. Heke vê gavê em sal em vê gavê gelê qutabiya hêver xwedê ya sî jî her hefte yanî ev e jî nabîte şîkar. Heke em sehkeynê ya dî gelê qutabiya Ya dî em vê gavê salib sêb danne di vêrê de hemca nabîte şîkar. Çawa nabîte şîkar heke em salib sêyê jî rabîm cerbînîn di vêrê de. Bo nimûne dibêjinê ev e çar lêkdanî salib sê komkirinî du yeksan e 20. Salib sê komkirinî du dibîte salib êk çar yeksan e 20. Bihayê rûtê salib êkê her êk e. Ê çar lêydanî êk yeksan e 20. Çar lêydanî êk çend? Her çar yeksan e 20. Ê baş e çar û 20 hindî êk in? Nexê. Raman jî ev e ji nabîte şîkar. Kîş mave? Bes ey mave. Heke vê gavê em salib heftê û sê danne cihê sînê de dê her du la hindiyê derkevin. Yani ev la jî dê me derkevîtin çend? Dê derkevîtin 20. Siyara dehê qutabiyan şîkara lasengeya lasengeka bihayê rût me hey sîn jê biçin heşt komkirinî pênc mezintir e yeksan e 11. Pêngava yekê em pavêjîn di vêrê de gelê qutabiyan em dê vê mûce pêncê ji vêrê rakin. Çawa dê rakin? Dê dijî mûce pêncê wergirîn bi her du la. Mûce pênc dijî çi ye? Sal û pênc bû bi layê lasengê bû bi layê jî layê lasengê. Xetekê bikêşin gelê qutabiya. Ev mûce pênc û sal û pênc bina sifir vêrê mave çi? Mave sîn jê biçin heşt. Mezintir e yeksan e. Heke li vêrê jî de em 11 û sal û pênc bikin ne gelê de 11 mûceb sal û pênc dê pênc 11 çin dê mînteve şeş. Ev şeş e gelî qutabiyan dê bite jimareka mûceb bû çunkî mavê jimare 11 û 11 jimareka mûceb e. Ji ber hindê. Tiştê wisa çêke bêjî 11 lêderkirinî 5 dê her bîte 6 bi şêweyê çi mişkîle nîne. Wisa jî çêkeyê her durist e. Paşê gelê qutabiyan vêrê de me çi jimara nehêla nelberî bihayê rû nelpiştî bihayê rû. Vêrê de gelê qutabiyan ev bihayê rû te dibîte çi carekê dibîte sîn biçîktir e ji 8ê dibîte biçîktir ji çi tiştî yan yeksan e ji evê jimarê ya salib yanî salib 6 yan jî di carekê bîte sîn jê biçin 8 mezintir e yan yeksan e ev bi vê jimarê ya çawa gelê qutabiyan ya موجب yani dibîte şeşa موجب. Paşê li vêrê gelê qutabiyan em vê salib 8ê dijê wergirîn موجب 8 bû her du laya ev salib 8 موجب 8 bîne 0 mavel vêrê sîn biçûktir e yeksan e em van her du jimara bikeyne diyelê de salib 6ê bikeyne diyel موجب 8ê de dê bine duên موجب yan em vêrê jî dijê salib 8ê wergirîn موجب 8ê bû her du la ev salib 8 موجب 8 dê bine 0 li vêrê mîn te sîn mezintir e yan yeksan e em şeşê bikeyne gel 8ên موجب her du موجebin dibine gelek موجب dibine 14 موجب. Belê gelê qutabiyan me şîkara wê çêkir. Vêrê de bû me çi derkeft heke em vêrê çêkin gelê qutabiyan em serî jê beyna cihê nivîsîna wê bikin hîn şên wêneyekî bû şaşê bigirin şîkarê. Belê ya êkê derkeft gelê qutabiyan derkeft sîn biçûktir e yeksan e bi du yan jî sîn mezintir e yeksan e 14 موجب û em dê evê hemiyê jê beyn da şîkarên me wextê têne ser şaşê bû me baş diyar bibin. Belê em sehkenê gelê qutabiyan bersiva dî ya durist e. Heke em sehkenê vêrê de sîn biçûktir e yan yeksan e ji duê ev e sîn biçûktir e yeksan e bi duê yan sîn li vêrê de yan sîn mezintir e yan yeksan e bi 14ê li vêrê jî de sîn mezintir e yeksan e bi 14ê ev e jî şîkara evê la sengê wî. Belê gelê qutabiyan vêre em hatine dîmayîka vê vîdeoyê heta vîdeoyeka dîtir çaverê pirsiyarêt her 40 pirsiyarêt mayî ji bin Xwedê hez kin vîdeoyê dibê de dê bû heve şirovekeyn mînin jêr çavdêriya Xwedayê mezin de.